İhtiyari. Rojek ji rojan, ihtiyarek bi kurê xwe re dihereke saxê. Kurê wî hê biçûk e. Gava dest bi kesaxê dikin, piçek şûnde, kurê wî kîvroşkekî dibîne û ji bavê xwe re dipirse. Dibêje, bavo ew çi ye? Bavo jî dibêje, ew kîvroşk e. Piçek derbas dibe, dîsa dipirse. Bavo ew çi ye? Bavo dîsa dibêje, kurê min ew kîvroşk e. Bi vî awayî belkî deh caran dipirse. Bav jî qet aciz nabe û her carê jî dibêje kurê min ew kîvroşk e. Îja sal derbas dibin, kurik hinekî mezin dibe, bavo jî îxtiyar dibe. Dîsa wextê kesaxê tê, bi hev re diherin kesaxê. Îcar kurik rez dibire û bavo jî lê dinêre. Wexta kur dest bi birîna rez dike, Kalo kîvroşkekî dibîne û ji kurê xwe dipirse. Dibêje kurê min, çavê min xweş nabînin. Hela binhêre ka ew çi ye? Kur dibêje bavo ew kîvroşk e. Kalo bi qestî carek din jî pirsa xwe dike. Kurê min, ev çi ye? Kurê wî vê carê bi dengekî ji dandî dibêje. Bavo ew kîvroşk e. Ku kalo carek din dipirse, kur xwe pir aciz dike û dibêje. Bavo mahişê te jî nemaye, tu fehm nakî, ez ji te re dibêjim ew kîvroşk e kîvroşik. Li ser vê aciziya kur, bavo jî dibêje, hê kurê min erê, wexta ku tu zarok bûyî, te ev pirsa hanê herî hindik ceh caran jî ji min pirsî, lê min xwe qet aciz nedikir. Min her carê berziva te dida, lê te hê dipirsa cara dûdiyan jî tehemûlî min nekir, ku tu bersiva min bidî.